یê mezin kî ye? Devjênî ket nav wan, kakî ji wan wê mezin bê hesibandin. Îsa ji wa re got, padîşahên miletan hukmdariyê li ser wan dikin û yên ku serdestiyê li wan dikin, dixwazin ku ji wan re qencîxwaz bêgotin. Lêbelê divê hûn newisa bin. Bila yê herî mezin di nav we de, wek yê herî biçûk û yê serek, wek yê xulam bê. Mayê mezintir kî ye? Gelo yê li ser sifrê rûniştî, an yê ku xizmetê dike. Mayê li ser sifrê rûniştî, ne mezintir e? Lê ez di nav we de wek xizmetkarekî me. Hûn ew in yên ku ceribandinên min de bi min re ragirtî û ez ji we re padîşahiyekê bidim. Çawa bavê min ew daye min, da ku hûn di padîşahiya min de li ser sifra min bixwin vexwin û li ser textan rûnin û dîwana her duwanzdeh eşîrê İsraîl bikin. Pirtûka pîroz, encîl, slav û rêz xweş bo birayên hêja.